Şerefxanê Bedlîsî ku nivîskarê şerefnameyê ye di sala 1543 de li nêzîkî bajarê Qumê ji dayîk bûye. Bavikê wî serokatiya eşîra Roşkiya bûye ku mîrîtiya bajarê Bedlîsê jî dikirin. Ji ber ku bavê wî û eşîra wî li dijî Sultanê Osmaniyan bûn, reviyan cem Sefawiyan. Dema Şerefxan 9 salî bû li gel zarokên şah dersan dibîne. Hê di temenekî piçûk de dest bi rêveberiya dewletî dike û li bajarinan rêveberiyê dike. Nêzîkî 20 salan li gelek bajarên Sefawiyan walîtî dike. Sala 1576 ew ji ser karê wî kişandin. Vê yekê ew qasî lê tesîr kiribû ku gelek bê êşiya. Bi tevî 600 kesên eşîra xwe û malbata xwe di çileya sala 1578 de vegeriya Wanê. Waliyê Herêmê Xusrev Paşa ji Sultanê wê demê Sultan Muradê Sêyemîn xwest ku Şerefxan bîne ser mîrîtiya wî li Ocaxlixa Bedlîsê. Li ser vê yekê ew wekî mîrê Bedlîsê û Mûşê hate pejirandin. Wî demê nivîsandina û tarîxa kevin ya Kurdistanê bi navê Şerefname bi dawî kir û di sala 1597 de êdî ew bi tenê navê xwe bi desthilata xwe dihat zanîn û dihat naskirin. Li gor hin jêderan ew di sala 1630 de an jî di sala 1604 de çûye ser dilovaniya xwe.